Encumena Werzîşê ya Reqayê ji bo şermezarkirina komploya navnetewî ya li dijî Rêber Apo îro xwepêşandaneke li dar xist. Xwepêşandanê bi beşdariya endamên encumenê, klûpên werzîşê û tevgera ciwanên şoreşger ji pêşiya klûpa Ewlehiya Hundirîn dest pê kir. Di xwepêşandanên de ciwanan bê navber dirûşmeyên Bimre komplo û Em ê tekez azadiya fîzîkî ya Rêber misoger bikin berz kirin. Xwepêşandan li Stada Beledî veguherî mîtîngê û li wir daxuyaniyek hate dayîn. Di daxuyaniyê de komploya navnetewî hate şermezarkirin û hate destnîşankirin ku heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk were dê berxwedan û tekoşîn berdewam bike. نظم اليوم المجلس الرياضي مسيرة تنديدا بالعزلة المفروضة على القائد عبدالله أوجلان. Encumena Werzîşê ya Reqayê ji bo şermezarkirina komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan xwepêşandanek saz kir. Gelek welatî û werzîşvanên bajarê Reqayê beşdarî xwepêşandanê bûn û daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan kirin. Em polîtîkayên dewleta Tirk ên li dijî Rêber Apo bêdengiya rêxistinên mafên mirovan şermezar dikin. وتنديد بالسياسات التركية والسياسات الاستعمارية المفروضة على القائد عبدالله أوجلان.